Miş'el Temo. نعم هي إرادة الحرية، إرادة الشعب، إرادة الصابرين، إرادة الطامحين، إرادة بناء المستقبل، إرادة صنع التاريخ، التاريخ المعاصر لسوريا الحديثة، سوريا المدنية، سوريا الكل الاجتماعي وسوريا لكل السوريين. Mêrxasê ku çavî wî ji tiştekî nedişkest. Mamendê pakrewanên şoreşa Sûriyê. Wisa nav lê hate kirin. Jiyaneke hemû liv, berxwedan û berevanî ji bo doza gelê Kurd bi taybet û ji bo azadiya gelê Sûrî bi gelemperî. Nimreyeke herî zehmet bû di nava oposizyona Sûrî de. Her alî û her kesî hesab jê dikirin. Zelal helwest û nerîn bû û dikarîbû bandorê li gelek alî û nêrînan bike. Miş'el Temo di sala 1957 de li gundê Cenaziyê yê ser bi navçeya Dirbêsiyê ya Rojavayê Kurdistanê ve hate dinê. Ew derçûyê endezyariya çandiniyê ye. Di sala 1972 de tevlî kar, xebat û bizava Kurdî bûye. Di salên 80 de gihişt ku ew bibe serkirdeyekî li pêş di Partiya Hevgirtina Gel de Îttîhade Şe'b. Di sala 2000 de û piştî ku navê Buhara Şamê derket bi hinek hevalên xwe re Muntedeya Celadet Bedirxan ava kir. Di sala 2005 de Miş'el Temo şepêla pêşeroja Kurdî li Sûriyê damezrand. Di sala 2008 de hate revandin û çarenûsa wî nediyar bû. Ta bi Berlemana Ewropî jî daxwaza çarenûsa wî li rejîma Sûrî kir û ciwanên Kurdan jî li Qamişlo û Ewropayê roleke mezin di vê dosyayê de lîstin. Miş'el Temo di zindana Edrayê li Şama paytext banga xwe şand ku ew ê têkeve gereva birçîbûnê de û jê ve nagere eger ciwanên Kurd tevlî kolana şoreşê nebin. Di havîna 2011 de serbest hate berdan û di bin konê pêşwaziya xwe de diyar kir ku ew bi şoreşa xortan re ye. Biryara Miş'el ku ew li kolanê bimîne û daxwaza rûxandina rejîmê kir. Wê çaxê hîn partiyên Kurdî biryara tevlîbûna şoreşê nestandibûn. Di heftê cotmeha 2011 de bi destê hin milîsên rûveşartî li bajarê Qamişlo hate kuştin û hemû aliyan jî rejîma Sûrî tawanbar kirin ew li dûv kuştina Miş'el Temo ye. Bi beşdarbûna sed hezaran darbesta Şehîd Miş'el Temo li nava bajarê Qamişlo hate hilgirtin û di wê meşê de du ciwanên Kurd ji aliyê rejîma Sûrî ve şehîd ketin. Paşê cenazeyê Şehîd Miş'el Temo li bajarê Dirbêsiyê gundê Cenaziyê hate oxirkirin. Deşta bin xetey reşgirê daya dayê tu megrî Miş'el hêjaya Qamişlo kam.